Piştî sê roja ji topbarankirina taxa Xwêran, duh êvarî ew topbaran hat rawestandin. Lê îro dîsa balafirên rejîma Sûriyê topbarana xwe li ser heman taxê nû kir û tang û top ji aliyê rejîmê ve ji Çiyayê Kewkeb dihatin barandin li ser taxa navborî û di heman demê de rejîma Sûriyê bi çalakiyên xwe li bajarê Hesekê berdewam dikire. Ji derekî ji malpera Ara News re gotibû ku îro sibehê Balafirên rejîma Sûriyê taxa Xwêran bi bermîlên teqîner bombebaran kirin û piştre balafiran moşek avêtin taxê û bi tankên giran topbaran kirin û bi taybet li ser rojavayê taxa Xwêran ya ku tê naskirin bi hêlîna çekdarên ketîbeyên Ehrar Xwêran. Heman jêderê dabû xuyakirin ku leşkerên rejîma Sûriyê hewl didin ku êrîşî taxa Xwêran bikin. Ji aliyê mirovahî ve êş û azarên xelkê di van çend rojên borî de zêde bûn û xelk neçar bûn ku ji ber rewşa bajêr ya xirab birevin taxên derdora taxa Xwêran û gelek ji wan niha di parka û li ser cada dimînin. Ji alîkî din ve Kenala Xeber ya bi ser rejîma Sûriyê ve ragihand ku leşkerên Sûriyê gelek çekdar di taxa Xwêran de kuştine û serkirdeyekê bi navê Ebdulselam Celûd jî birîndar kirine. أكد محافظ الحسكة محمد زعال العلي. Hevdem topbaranên li ser bajarê Hesekê, parêzgerê bajêr Mihemed Zeal El Elî seredana Sentera Perwerda Hawarçûnê li bajarê Hesekê kir û di heman demê de Partiya Be'es bi ahinga bîranîna 40 roja li ser kuştina endamê Komîta Şaxî ya Partiya Be'es Hena Abdullah li bajêr dikirin. Tê zanîn ku duh Rewangeha Mafên Mirova li Sûriyê ragihand ku di encama topbarankirina bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê de bi dehan sivîl hatine kuştin û nêzîkî 40,000 kesên Ereb ji bajêr reviyane. Rêveberê Rewangeha Mafên Mirova li Sûriyê Ramî Ebdurehman di daxuyaniyekê de ragihand ku di çend rojên borî de taxa Xwêran a bajarê Hesekê ji aliyê hêzên rejîmê ve tê topbarankirin ku di encam de heta niha bi dehan kes hatine kuştin. Bo bernama Ark, Helebçe Sadûn.